Li Rojavayê Kurdistanê Hozan Şemdîn ji xwe ew hevalê xwe yê hem ji ê Koma Berxwedan hem rewşenbîr hem ji ji Rojhilat û ji Başûr hunermend hatin û wek dibêje hunermendê me Hozan Şemdîn ê herî delalî ê herî şêrîn li cem me yê û hatî cem me silav kir bi xêr hatî. Wey saxbî saxbî spas e. Hemû hevalên me hunermend Ferhat Merdî gelek gelekî hez dikim. Ferhat Merdî hem bej bi bal em weke hev in û rastî jî em îro Rojavayê Kurdistanê ne û cem hevalê Ferhat in gelekî gelekî em serbilind in. Heyî rastî jî hevalê Ferhat hetanî divê neme qal nave mal. Bedelên mezin te roj derbas bûyî ve em bêjin welahî wextê wisa me bihîst hemû heval giş de yê ne heval hene ber bi çav in. Tu ji wan î em bêjin mesela hêla hunerê de hêla şer helbestê de gelekî gelekî em te serbilind in. Sax bin çavê te maç dikin em gelekî ji te hez dikin û xeberê te jê hebe. Welahî em her wisa sax bin spas selam û rêz boy hevalê Ferhat û hemû gelê me ya Rojava.